Taybetiyên birêz. Em cejna Newrozê li hemî miletê Kurd pîroz dikin li her çar parçeyê Kurdistanê û seranserî cîhanê. Her wiha em cejna Newrozê li hemî miletê cîhanê ku bîr û baweriyê xwe bi azadiya mileta têne ê ku bîr û baweriyê xwe bi pêkvejiyanê têne ê ku bîr û baweriyê xwe bi mafê hemî mileta têne. Îro roj 21 Azarê 2021 e, cejna miletê Kurd e, cejna netewî ye, cejna Newrozê ye. Bajarê Tirbespiyê me bi cî anî ev sala xanakê hêvîdar in ku sala bê Dibin dirûşma te azadî û dibin Kurdistan, dibin dîwana Kurdistaneke serbixwe û hemî miletê me bi pêkvejiyaneke hevbeş bi kêf û xweşî em şahiyê xwe bikin. Bijî win, bijî Kurdistan, bijî rêbaza Barzaniyê Nemir, silav û rêz bo Serokê Netewî, Serok Birêz Mesûd Barzanî. Vê roja pîroz de roja cejna Newrozê em li gelê Kurd hemî pîroz dikin û bi taybetî em li Serok Mesûd Serokê Kurdistanê pîroz dikin. Ev rojeha rojekî pîroz e di jiyana gelê me de, roja azadiyê ye, dijî sitemkariyê ye, dijî unsuriyetê ye. Ew roja ku çawayê hesinker Zehakê xwînmij jiyana wî dawî anî, ew roj bû rojeke azadiyê. Cemî gelê Arî wê rojê bîra xwe tên û taybetî gelê Kurd. Em vê roja hanê wek reweke vê rojê em derkevna tabîa em û miletê xwe em dibêjin ev roja hanê rojekî dîrokî ye jiyana miletê me de û ev roj nayê ji bîr kirin. Heta Kurd hene wê vê rojê vê aheng wê bînin ziman wê bîra xwe bînin. Ji ber wilo em dibêjin ev Vê ahenga me beriya du roj sê roja ji aliyê asayîşa ve hate xirakirin lê em musir bûn ku em cejna Newrozê cejna Newrozê em vê ahenga hanê li dar bixin û bi rastî berxwedana vî miletê hanê ew roj cî hat û va em li cihê Newrozê ne û em ahenga xwe em li bîra xwe tênin em cardî vê roja hat gelê Kurd pîroz dikin û heta rojek jiyana miletê me heye em ê vê roja hanê li bîra xwe bînin.